تماشەوانên هێژا dema ku gelê di nava Şêx Mesûd û Eşrefiyê de derketin gelek birîndar hebûn, şehîd hebûn û gelek malbat hebûn jî hevdû qut bûn. Kes nizanibe zarokê wan çûn ku, dêw bavê wan çûn ku. Îca ana ez li gel ciwankî me ku xwedîpêwîstiyên taybet e. Ji Efrînê li Şêx Mesûdê dima xwedîpêwîstiyên taybet e hûn wî dibînin ne gotinekê dike ne diştegile û ne jî malbata wî diyar bê li kurekî ye. Dikarin navê xwe ji mir bêjin, navê te çi ye? Nikare deng bike. Lêbelê hêvî dikim çi kesê ku vî dîmenî dibînê bînerin hêja bikaribe kesekî ku wî naz bike bikaribe agahî bide malbata wî niha ev nexweşê ku xwedîpêwîstiyên taybet e ciwanekî ji Şêx Mesûdê bû niha li nexweşxaneyên bajarê Reqayê tê ye dermankirin. Li vê derê li Reqayê çi kesê ku vî vîdyoyê dibîne hêvî dikim ku agahî bide malbata wî xwe bigihînin vî ciwanî çimkî ne diaxive û xwedîpêwîstiyên taybet.